Merhaba ji we re xwişk û birayên delal. Sala 1984 an, çarê Nîsana 84 an de Kenan Evren me 59 hev mela ji Mûşê qezayê Mûşê sirgûn şand Behra Reş. Bi gorî projeya Kenan Evren wê melayê Kurd giştikî ji herêmên Merakin bişînin alî Rojava wê ji wan dera jî melayê bînî werin. Ê hal hal e miletê me hînî melayê medrese bûye ke wan ciwanê me îmam xetîbê li wir dikarin melatî bikin nikarin melatî bikin mimkûn nine. Heta carekî em li Muftîlixa Mûşê rûniştibûm. Xortekî me hatibû wê derê min jê re got tu ji kî derê got ji Eskîşehîrê me. Min got tayîna te hat Mûşê ya te xwest got wele min lîsê nêrî navê gundek Çîçeklî bûye min jî pir jê hez dikir. Min got tî çîçek pir in di wî gundî de min tayîna xanî wê derê navê gund bi kurdî Kotana ye. Min got wele li Kotana dirî jî tune. Min got da dîken de yoxti sen çîçeğê Iraq de. Weselam hatin qasî me yekî duda sekinî kesî îdare nekirî îstifa kirin yê çûn torpîlê wan hebû çû tayînê xwe çêkirin çûn. Ez jî min jî dabûn Bayburtê gundekî Bayburtê. Heta 87 li wê derê bûm. 87 çûm Enqerê lava rica filan me tayîna xanê hat Mêrsînê. Me tayîna xanê hat Mêrsînê min da gundekî Felaha. Wê derê camê mamê tune bû. Nebû miftîja min da serê çiya 52 kîlometre jorê çiyayê Torosa ra dibin wê derê. Bihar bû êdî. Xelk derketin zozana, gelek miletê hatin wê derê min dîtin êdî ew cî ye lê bûm sê mal bûm ji xwe nedibû. Gundekî merkezî hebû nêzikî me ez çûm çûm em li wê derê waez dida. Kêfa milet gelek ji min re hat ji xwe mela nedîtibûn yanî wan mela nedîtibûn ya wan ciwanê me îmam xetîbê bêtecrûbe bûn ya jî hinekî Quran tenê zanibû xwendina wan ji wan re meletî kiribûn. Wextê çav min ketin gotin ji xwe viya derya ye yanî di çav wan de ez werninim şaş fehm nekin. Yanî di çav wan de êdî di ser min re mela tune ye derya me eynî. Gelekî ciya çûm miracaatê miftî kiribûn gotibû ya melakî wiha wiha heye te daye serê çiyan te zarê ji dayê merkezê filan. Miftî gazî min kir got ana ka ciyê te minasibê te nine got ez ê te bidim cikî mezin heye 7-8 hezar nifûsî wî ye Qizilbax dibên jê re got em te bidin wê derê û heta merkez ez cikî vala bû ez ê te bînim merkezê. Mesela min şand Qizilbaxê wextê Qizilbaxê ez say kiribû melakî Kurd tê wê derê heyet li ser heyetê diçin cem miftî aman aman divê em naxwazin melê Kurd were bira. Miftî divê çima? Divê wê were gundê me bibe mela paşê 10-15 malê Kurda bîne têxe gund paşê Kurd û Tirk wê derê li hevdû xin paşê em ji hevdû mêra bikuşin gundê xer ya miftî gotû viya melê ye. Tê gund pêşew elmêj kera bisekine bira nede malê Kurda bîne têxe gund we hê li hev nexistiye ez ê mele ji wê derê rakim. Mesela miftî xebera wan nake yanî. Ez mam li wê derê sal û nîvekî. Ew herêma jî herêma a Süleymanciya bû melê Süleymanciya tur davetin wan dera çav niketin diranê wan bida nêt çû xwarê tabi diranê wan genca da çû xwar ama ber min mecbur bûm destê xwe pev dixistin. Îca min tayîna xwe xwest ez werim nava Mêrsînê camiya Kurd Elî vala bûbûn. Îca diçûn lawê miftî dikirin xwe davetin dest û nigê wî digot wî melê ji gundê me re nekî. Ya got wextê hat we digot bira nê Kurd bira nê. Niha jî ez sînî merkezê wan hatin divê na îlla melê me eşme nesînî. Ê vê ma me çi zanim Kurd jî ewqasa Müslüman in ewqasa melayê baş di Kurda de hene. Demek di çavan de Kurd Müslüman ninin melayê Kurda jî cahil in zir cahil in heta tiştekî nizanin. Wer li Kurda dinêrin yanî bê dîtin, bê xeberdan, bê tecrübe, bê zanîn, bê muamilekî bi çavekî wisa nebaş li Kurda dinêrin. Mesela tayîna xwe em çêkir ez hatim nava Mêrsînê em ji hevdu xelas bûn çi dibêjin gerek meriv tek divên pêşin hukimlî nebe. Yanî pêş da nevîne, nizanibe dereqê kesî de biryar nedin baştir dibe. Bi taybetî ji dereqê me Kurda da. Pêşî me nas bikin dora dereqê me de biryar bidin. Wê me nas nakin û nizan em çiqas insan in û nizan em çiqas maqûl in û nizan em çiqas rêvebir in û nema dîrek li hember me derdikevin. Ev ya jî şaştiya we cehaleta we ye.